Tora Sûrî ya Mafê Mirovan raporta xwe ya heyvane roja çarşema borî ragihand û tê de 569 kes li seranserî Sûriyê hatine girtin û piraniya wan ji aliyê rejîma Esed ve ne. Ku 422 kes ji wan 28 zarok û 61 jin in bi destê hêzên ser bi hikûmeta Sûriyê ve hatine girtin. Di raporta Sûrî ya Mafê Mirovan eşkere kiriye ku piraniya girtiyan ji parêzgeha derdora Şamê anku Rîf Dîmeşq in, ku 138 kes ji wan deveran hatine girtin û binçavkirin. Her wiha 29 kes ji wan çar zarok in ji aliyê rêxistina DAIŞ'ê ya terorî hatine binçavkirin û 18 kes ji aliyê Eniya El-Nusra anku Tehrîr Şam hatine binçavkirin û 24 kes ji wan du jin in ji aliyê grûpên cuda cuda hatine binçavkirin. Tora Sûrî ya Mafê Mirovan behsa 131 karên binçavkirinê kiriye, lê ta niha nediyar e kî bi wê binpêkirinê rabûye, ku piraniya wan li deverên li bin kontrola rejîma Esed de ne. Ji destpêka sala 2017an û ta yekê meha berçile anku meha 12an 6000 car karê binçavkirinê li Sûriyê hatiye kirin û beşek ji kesên hatine binçavkirin temenê wan ji 18 ta 42 salî ne, bo leşkeriya neçar hatine revandin. Her wiha beşek ji wan ji malbatên çalakvan û opozisyona Sûriyê ne. Di dawiya raporta xwe de Tora Sûrî ya Mafê Mirovan bang li Encûmena Ewlekariya Navdewletî kiriye bo bicîbicîkirina biryara 2042, 2043 her wiha 2139 da ku sînorekê ji karê binçavkirina bê sedem re were dayîn.